Li kêleka berdewamiya şer a di navbera Îsraîl û Îranê de, Îsraîl vê gavê daxuyaniyên tûj li dijî bi taybet rêberê bilind yê Îranê Elî Xaminayî dide. Herî dawî Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz çarenûsa Seddam Hisên tîne bîra Xaminayî. Îsraîl Katz dibêje ku bila Xaminayî cîranê xwe yê diktator bîne bîra xwe. Bê di dema dijbertiya Îsraîlê kir wê çaxê çi hatiye serê wê? Îsraîl Katz hişyarî da Xaminayê û got ku êrîş û komkujiyên li dijî welatiyên Îsraîlê rawestîne. Her wekî destnîşan kir ku ew bi tundî li Îranê didin. Herî dawiyê Serok Erkanê Artêşa Îranê kuştine. Hat Katz diyar kir ku wê îro li dijî deverên rejîma Îranê û yên leşkerî têkevin tevgerê. Lewra ji welatiyên Tehranê xwest ku wan deveran vala bikin û dev jê berdin. Doh jî Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Natnyaho got ku ne dûr e ew rêberê bilind ê Îranê Elî Xaminayî bikin armanc. Wezîrê Derve yê Îsraîlê jî eşkere kir ku li kêleka êrîşan ew li qada dîplomasî jî li dijî Îranê di tevgerê de ne û gelek çalakiyên wê bêkêr kirine. טבח 7 באוקטובר.